Tevgera dîplomatîk li Sûriyeyê zêde dibe û HSD jî risteka mezin digerîne. Malpera El Monitorê ya Amerîkayî ragihand ku Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mazlûm Ebdî berî demeke nêzîk serî li Mîrîtiyên Erebî yên Yekbûyî daye û bi lîderên wî welatî re civiyaye. Li gor malperê, Ebdî ji Ebû Dabiyê daxwaz kiriye ku di mijara danûstandinên li gel hikûmeta Şamê de rolekê bigerîne. Nexasim ku peywendiyên her du aliyan di rewşeke baş de ne. Lê dîsa jî hikûmeta Ebû Dabiyê ev agahî red kirin û HSD'ê jî tu zanyarî derheqê mijarê de belav nekirin. Projeyên Rûsya û Amerîkayê li hev diqelibin. Piştî ku Rûsyayê serkêşiya hevdîtinên Moskoyê yên di navbera Enqere û Şamê de kirin, Amerîkayê li dij wê stratejiyeke nû xêz kir. Di vê çarçoveyê de Mîrîtiyên Erebî yên Yekbûyî û Erebistana Siûdî peywendiyên xwe bi hikûmeta Şamê re normal kirin û herî dawiyê ew beşdarî civîna Urdunê ya pêncqolî kirin. Bi Rêveberiya Xweser jî roja hejdê meha borî destpêşxeriyek ragihand û got ku ew amade ye li gel hemû aliyên siyasî bide û bistîne. Şopîner dibêjin ku Rûsya bi rêya lihevanîna El Esed û Erdogan hewl dide xwe ji krîza navdewletî rizgar bike û Erdogan li ser kursiyê desthilatê bihêle. Li hêla din jî şepêla dijber a Amerîkayê bi hevkariya HSD'ê û welatên Kendavê hewl dide hêza Rûsyayê li Sûriyeyê qels bike. Bi nêrîna te, hêza HSD'ê ya dîplomatîk heta kîjan radeyê li hember hikûmeta Şamê û Tirkiyeya dagirker têrker e? Nêrîna xwe bi me re parve bike.